Belê temaşevanên hêja careke din em ê vegerin cem mêvanê xwe Ne'met Dawûd endamê Komîta Peywendiyên Derve yê ENKSê ji Stenbolê niha li gel min ê dema te baş be mamoste Ne'met. Mamoste Ne'met Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê îro workshopekê workshopek li dar xist. Em dixwazin tu ji me re bêje çi di wê workshopê de hate gengeşekirin? Ev workshopa ku Hey'a Siyasî Îtîlafê li dar xistiye, çend kesayetiyê Kurd, Ereb, teknokrat hazir bûne. Mihawirê ku wê tên bên munaqeşekirin yek jê rewşa Sûriya berî şoreşê de tê de derbas bûye. Di do rewşa Sûriya di şoreşê de çawa derbas dibe, sisê paşeroja Sûriya çawa nerîn çêdibin. Sê grûp çêbûne, siyasiyên Kurd, siyasiyên Sûrî û grûpê teknokratan. Wê van her sî mehawira her yek ji wan a li halê xwe munaqeşe bike, nerînê xwe deyne ser rewşa Sûriya berî şoreşê, nerîna. Rewşa Sûriya di şoreşê de û paşeroja Sûriya. Ev nerînana wê bên komkirin, wê nuqatê îxtîlafê û tewafuqê li ser bên danîn. Dawî em ê çawa karibin van îxtîlafata hel bikin, çawa van tewafuqata cî bi cî bikin. Îro mihwerê îro hatî munaqeşekirin, rewşa ku Sûriya tê de bû berî şoreşa Sûriya dest pê bike ji wextê ku Kurdistana Sûriya bûyî cizek ji Sûriya, Di wextê îhtîlala Fransî de û dewra Kurda tê de çûbû, di wextê merhela Be'th hatî ser hukm meşarî'ê şofînî ku ser Kurda hatin tetbîqkirin, ev haya giş hatiye îstî'radkirin û tê de nerîn hatiye dayîn. Belê. Baş e mamoste Nemet, ez dixwazim wê yekê bizanibim, ev workshopa ya ku ji aliyê Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê tê lidarxistin wê çend roja berdewam be? Ev workshopaya sê roja wê berdewam bi. Îro mihwerek bû, sibe mihwerê din e wê van nerîna em ê kom bikin. Îxtîlafata û tewafûqata em ê deyn alîkî çawa em ê karibin îxtîlafata hilînin tewafûqata kwîr bikin. Roja dawî em ê bi netecê dawî derkevin û beyanek wê pê derkeve û mutemerek sehafî wê pê derkeve. Baş e mamoste Nemet, armanc ji vê workshopê çi ye? Ew enwanê vê workshopê El-Qediye El-Kurdiye Wel-Federaliye. Belê. Çawa qediya kurdî li Sûriya çareser dibe û mewdû'ê federaliyetê di Sûriya de wek ême di nerîna me de baştirîn çareyê ji krîza Sûriya re û ji wedayê Sûriya re nerînê muxtelef hebin bêtir em ê terkîz bikin ser mewdû'ê federaliyetê çawa wê cê xwe bibînin li Sûriya paşerojê. Baş e mamoste li ser federaliyetê hûn behsa çi federaliyetê dikin di vê workshopê de? Ew terha kurdî ew e ku em dibêjin federaliyet ew baştirîn nîzam e ku karibe derdê Sûriya gişa derman bike. Hinek dibêjin ême em dibînin lamerkeziya îdarî bibe. Nerînê muxtelif hinek dibêjin Sûriyek demokrat çêbibe. Ev nerîna na her kê wê wê muberîratê xwe bide nîşandan û dawî wê nîqaşek li ser çêbibe em ê çawa bigihên tewafûqekê li ser ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî em nerîna encûmen terh dikin. Ku di destûra Sûriya di hiqûqê kurdî bên çareserkirin û bên iqrarkirin û nîzama federalî ew nîzam e a karibe hiqûqê mukewînata gişa temam bike û Sûriya têxe rewşek aram û pêşçûnê de ji xeyrî nîzamek federalî wê me vegerîne uhûdê îstibdadî. Baş e mamoste Nemet li ser mijara federaliyetê ya ku hûn daxwaz dikin, ya ku tê de were gengeşekirin û îro tê de hate gengeşekirin, helwêsta Hevpeymaniya Niştîmanî çi ye li ser federaliyeta ku hûn daxwaz dikin? Ême em federaliyetê daxwaz dikin. Belê. Em dibêjin federaliyet di Sûriya bi gişî re bi nisbet Kurda îqlîmek wê bê teşkîlkirin wek em dibêjin îqlîmeke coxrafî ye, tarîxî ye, qewmî ye. Ev îqlîmaya Bo xelkê wêna tiştek hebe wan bigihîne ser hev. Ev tişta ya sew'en qewmî be, ew mezhebî be, ew seqafî be, ew tiştek be îqlîmê kurdî, îqlîmekî coxrafî mutekamil e, bêtirê xalibiya wêna kurd in, tarîxek wanî muşterek heye, seqafetek wanî muşterek heye, îmkaniyatê, mukewînatê ew îmkaniya ke îqlîmekî kurdî çêbibe, coxrafî be, qewmî be, îmkanî heye. Bi ser vî esasî em wê naterh dikin. Baş e mamoste beriya demekê şanda we ya ENKSê beşdar bû di workshopekê li Cinêfê. Hûn ê encamên wê workshop workshopê hûn ê di workshopa Stenbolê cê gengeşe bikin ya na? Yan tenê ev mijarên ku we tê de destnîşan kirî. Kîjan me fêm nekir ew. Beriya demekê workshopek li Cinêfê hat lidarxistin û şanda we ya ENKSê di wê workshopê de ew jî beşdar bû. Hûn ê encamên ew mijarên ku hatin gengeşekirin di wê workshopê de hûn ê li Stenbolê jî gengeşe bikin? Na, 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 ew ya meselek cuda bû, ew xas bi me bû wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî ew xas bi me bû, ana em û mukewînatê di bi hev re munaqeşe dikin, mihawirê vê workshopê ne, me ku me ji wer da xuyakirin, mihawirê wê mueyen in, mesela a me ku me li Cinêfê munaqeşe kirî şêwê nabêne tune belkî bi nisbet me dibe bingehek, ema ew wêna danaxin ser masê. Belê, mamoste Nehmet, pêngava wey bê çi ye piştî vê workshopê? Ev workshopa ya gavek ber û pêş de ye ku em karibin nerînê mukewînatê Sûriya nêzîkî hev bikin. Belê. Em karibin tefahumata bikin, em mexrecekê bibînin ji van nakokiyê ku di nav mukewînatê Sûrî de hebin ji bo avakirina Sûriya demokrat ji Sûriya gişer. Belê, gelek spas ji bo mamoste Ne'met Dawûd, endamê Komîta Peywendiyên Derve yê ENKS'ê ji Stenbolê til gel me bû gelek spas.